Bismillahirrahmanirrahim. Gelek temaşevana Rokî Hezretî Mûsa hêt hewkare serê çiyayê Tûrî Sîna ku Xweda re tekellum bike pê re xeberdan bike. Birê de leqayê şivanekî tê. Li nêra şivan vay ji xwe re xeber dide eger dua dike dibê ya Rebî tu li kurî ya Rebî tu batinay rokî bûna mêvanê min min serê te bişûştina min cilê te bişûştina min sola te pîne bikirina min şîr bidana te min nan bidana te û daîma Vî duayê dike. Hezretî Mûsa guhdarî dike ku şivan van tişta dibêje Hezretî Mûsa pêxemberê Xweda ye. Tê ba şivan şivana dixeyde. Dibê tu çi dibêjî ana dibê tu ji dîn derketî dibê tu kufir bûyî dibê viya hale dibê ma ka Xweda av dixwe Xweda nan dixwe Xweda cila li xwe dike ma dibê çi ana dibê şivan wisa Sewsî dibe dibê wala dibê min nizanbû dibê ji min jî ev hatibû min wisa digot ji Xweda re. Hetî Mûsa Hetî Mûsa lê dixe çeba serê çiyayê Tûrê Sîna Xweda re tekelim dike pê re xeberdan dike. Xwedayê Teala ji Hetî Mûsa re dibê te çima qelbê Wî evdê min hêşt, te qelbê dostê min hêşt, te qelbê wî şivanê hêşt. Ez ji wî şivanê dibêjim. Hetê Mûsa dibê ya Rebbî dibê deng hat te got çi dibê kufir bû. Naxêr dibê Xwedayê Teala dibê kufir nebû dibê. Ku te wê gotine bû gotina kufir bû. Ku yekî zane bû gotina kufir bû. Feqet hew zane. Hewqa zane dibê. Gere terî dilî û xweşkî dibê. Hetî Mûsa ku vedigere tê ji van ji wî halî derketiye re beno hindî ew ku bûye jê re dibê dibê dewam bike dibê. Dibê dewam bike te çi kiriye dibê dewam bike qet qet ew ku neke dibê Xweda Teala ji duayê te memnûn e. Xweda Teala bi min re jinkî xeyîdiye got te çima te qelbê vî însanê hanêkayî hiştiye zanê. Îca Hetî Mûsa hinkî tişta ji re dibêje li gorî rîvayeta mesela û Hetî Mûsa ji balê lê dixe diçe. Îca gelî temaşevana dua çi ye? Dua ji Xweda xwestin e. Yanî çi ji meriva re lazim be bi çi şeklî merivê wisa bike. Yanî mesele ne ew e ku meriv bi saeta dua bike ya filan bike. Meriv ji dil û can bi bîr û bawerî ji Rebê xwe re dua bike ji kezebê ku were meriv dua bike înşallah û teala ew dua wê qebûl bibe. Her kes wisa renklî renklî bi ayet û bi hedîs û filan nizane dua bike yanî. Yanî rehmetî birayê min ê mezin rehmetî Mela Ömer ewî behs dikir çûbû hecê îca got got zilamekî bi perda Kabê girtibû û perda Kabê dihejand digot ya Rebî ya Rebî wellahî ez ewqa tişta nizanim. Xel va dua dike xel Quran dixwîne ez van tişta nizanim. Ya Rebî ez heso me Ya Rebî ez ji Diyarbekir im. O ya Rebî tu zanî ez ji Diyarbekirê heta virê hatime çi? Ya Rebî. Ew bi guh wisa gazî dikir. Got em çend hem mele bi hev re bin. Birê min mezin jî mela bû. Got me got wellahî Xwedayê Teala înşallah û Teala wê duaya viya qebûl ke yanî hew zane duaya viya jî weka wî duayê wî şivanî ye ku ku dibe ya Rebî tu werî ez serê te bişom vesaîre vesaîre yanî. Îca Em daîma teleba dua ji hev bikin. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî bûyî devê ku te pê guneha nekiriye ji xwe re dua bike. Dua bide kirinê. Sahabî dibê ya Resulullah dibê vî dibê rast e te bi devê xwe xeberdana ne baş kiriye ema te bi devê hevalê xwe xeberdana ne baş nekiriye. Bira hevalê te, merivê te, dostê te ji te re dua bikin, tu jî ji wan re dua bike. Yanî ji hev re duacî bin. Û ji Rebbê xwe em bixwazin, gava ku em ji Rebbê xwe bixwazin hîkmet tê de heye. Yanî ku em dibên ya Rebbî em evdê te ne, eva em te nas dikin, mezin tî tu bidî me. Tu bidî me. Hîkmetê dinê jî ku em ji însanan naxwazin, ya Rebbî em ji te dixwazin. Îca meşhûr e dibê Müftü Uyanık evê Xweda rehma xwe lê bike. Alim biye li Farqînê miftîtî kiriye, li gelek ca miftîtî kiriye. Carokî li Anqerê roja înê çê camiyê dua wextê wextê esnaya dua de dua dikin yek li kêleka wî ye ê kêleka wî dua dike dibe ya Rebî îmanê bidê min ya Rebî îmanê bidê min ya Rebî îmanê bidê min. Miftî deng tê kê miftî jî ji bo wî dengê xwe bilind dike dibe ya Rebî texsîkê bidê min ya Rebî kamyonê bidê min ya Rebî apartmanê bidê min tu tiyara bidê min tu pera bidê min zêra bidê min filan. Wisa dua dike. Ev yê kêleka miftî tabî nizane ku viya miftî ye alim e. Divê bisekine wextê ku em derên derve ez ê ji viya re bêjim tu yaniş dua dikî. Neyse li me ji wan diqede tesbîha wê diqedin ev ya berê dertê li ber derê sola dixe piyê xwe disekine lê viya miftî nizane ku miftî ye tabî dinire wa hat ev ya dibê ka birakê min dexekî were viya li da neyse miftî viya jî pê re diçe. Ev ya jêr dibê binê dibê te yaniş dua kir miftî dibê çawa min yaniş dua dibê te Xwedê re dibêjî qamyon bide min tiyare bide min ma meriv ya naxwaze meriv ji Rebê alemê îmanê dixwaze. Miftî dibê a teqediya dibê dibê binê Rebê alemê Rebekî mezin e her tişt balê heye. Ê te îmana te tune tu îman dixwazî. Ê min îmana min heye. Qandî qandî dinyayê van gezegena tev îmana me elhamdulillah tu kes nikare îmanê ji me bisîne. Hema êm qamyon tune, pere tune, texsî tune, zêr tune ji min re vana lazim in ez jî vana dixwazim. Tu wî dixwazî ez jî wî dixwazim ku ava dibêje mêrik wisa ava çavê wî nû vedibe erek dibe wela xebera te dibê çi lazim e merivî a dibê îro pida dibê îmanê jî bixwaze cenetê jî bixwaze van tişta jî bixwaze meriv vana nexweş e meriv nexweş e meriv dibê şîfa bişînê mesela riyê wê meriv çola mavê meriv dibê erebî tû saxlem bînê malê mesela anî çi lazim be em ê wî ji Rebê xwe bixwazin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.